parlamenterê Yenî Partiye Melih Meriç di êrişeke kêrê de li dîlokê birîndar bû. Hat ragandin ku êdî doh hatibû ragandin ku jiyana Meriç di xeterê de dibêjin îro rewşayî baştir bûye. Êrişkar Seydî Ahmed Keleş serokê navçeya Oğuz Eliyê Berê CHP ê ku êriş ser wî pêkaniye. Bûyer di demjimêrên êvarê de li taxa Karataşê ya dîlokê qewmî parlamenterê dîlokê Yenî Partî Melih Meriç doh li kolanê bi kêrê rastî êrişê tê dîmenan de jî tê xuya kirin. Melih Meriç piştî ku birîndar bû piştî agahdarkirinê tîmên polîs û tenduristiyê Sewqîciyê Bûyerê hatin kirin. Meriç rakirin naxweşxaneyê û tê dermankirin hate diyarkirin ku emeliyata Meriç qediya ye rewşa wî ya niha tenduristiyê baş e. Derbarê Bûyerê de lêpirsîneke dadwerî hatiye destpêkirin û aliyê dîlokê Kemal Çeber derbarê êrişa bi kêrê ya li ser Melih Meriç daxuyaniyeke da. Çeber di parvekirineke li ser medyaya civakî de got bi tevahî 5 gumanbar hatine binçavkirin. Gumanbarê êrişa bi kêrê Seydî Ahmed Kele jî nav de ye li gor agahiyên hatine bi destxistin li ser rayedariya Yenî Partiya navçeya Oğuz Elî di navbera aliyan de nîqaş derketine û Seydî Ahmed Keleş li pêşiya mala Melih Meriç êrişeke bi kêrê pêkanî. Ji bo agahiyan zêdetir bi taybet bi giştî em ê komîser hev bikin hem derbarê pêvajoyê de agahiyên nû çine. Dîsa ev operasyon pêktin li ser cemaetan van agahiyan jî em bigirin hûrguliyên wan bigirin. Bi giştî em ê biçin Ankareyê nûçegehana me Gunil Gun li wir e hemû tişt komîser hev kiriye agahiyên nû ê me re parve bike. Gunil quvvet beşdarat bi xêr hatî bernamê. Dem başlayınız. Dem baş gelek spas ji bo beşdariya te Gunil em agahiyan ji te bikirin destpêkê em ê pêvajoyê bikirin me di rapor jî dan vê derbarê de jî daxuyaniyên dawî nînxaneyên dawî jî me parvekirin bi temaşevanên xwe re. Herî zêde niha çi derdkev pêş bo pêvajoyê merheleyekî çawa wê dest pê bike em zêdetir agahiyan ji te bikirin di destpêkê wê parve bike pişa ev operasyonên dawî em binirxînin. Belê renazbeketê zanî li Ankarê li Tirkiyeyê ev demeke rojeva siyasetê de derxistina yasayê çarçowe hebû. Bi 406 dengan ev yasa di Parlamentoya Tirkiye derbas û herî dawî bi îmzaya Serokkomar Erdogan li rojnameya fermî de jî hat weşandin. Niha tê merakkirin gelo qonaqekî çawa li pêş yasayê wê çawa we bikeve meriyetê. Niha li bendê ku MGK'ya Tirkiye ango desteği evliya neteviya Türkiye'yi raporek amade bike ku rapora tespit û teyîdê amade bike û wisa ya pêşkêşê serokkomar bike piştre jî ev yasa li bendê ne ku bikeve meriyetê bikeve devrî lê ji bo kê ev dem nehatiye diyarkirin gelo ev yasa wê kengê bê diyarkirin wê were cîbicîkirin nehatiye diyarkirin lê li gorî agahiyan payîzê li dema cotmehê dibin seroketê Serokkomar Erdogan wê civîna MGK were li daxistin wê civînî da wê Sadiye MGK wê rapora teyîd û tespîtê pêşkêşê Erdogan bike piştî wê raporê ev yasa wê li bendê ne ku êdî were cîbicîkirin lê heta meha cotmehê helbet kar wê barên di çarçoveyê pêvajoyê de berdewam bikin ev çine wê deste bên avakirin li gor agahiyan wê sê deste bên avakirin em dikarin bêjin desteyê yekemî wê desteya şopandinê be ji xwe alîkarê Serokkomar Cevdet Yılmaz wê desteyê rêve bibe evî koordîne bike ev deste wê jî heşt kesan pêk were piştî ku ev yasa di rojnameya fermî de hat weşandin ji xwe alîkarê Serokkomar Cevdet Yılmaz do daxuyanî jî dabû wana got deste ava kirine wê dest bi kar bike û wê civîna xwe ne awil jî wê 24 Tebexê bike desteya duyemî jî wê ji serokê parlamentoyê partiyên siyasî wê bê sazkirin ev jî wê deste çavderiyê bibe desteya siyemî jî li gorî agahiyan wê ji Abdullah Öcalan pêk were ew ê Abdullah Öcalan wê desteya siyemî de cî bigire û wê pêvajoyê wê koordîne bike her wisa li gorî agahiyan piştî ku meha cotmehê ev rapor hat pêşkêşkirin wê ev yasa jî bikeve meriyetê. Gunil baş e em agahiyên din jî şte bigirin ev operasyonên ku taybet piştî Cemaeta Süleymanciyan operasyonek din jî ser Weqfa Furqan hatiye dibêjin rêberê wê Alparslan Kuytul û hevjîna wî jî hatine binçavkirin. Derbarê operasyonê de jî agahiyên nû li gel te hebûne wan jî bigirin. Belê ev deveke demên daviyê çend rojên daviyê li ser Cemaeta Süleymanciyan operasyonek hat bidarxistin
piştî wê do jî îro jî li ser vefa Furkan ya ev jî bawekî wek cemaatê qebûlkirin operasyoneka didarxistin di çarçovê vê operasyonê de serokê Veqfê Alparslan Kuytûl hevjîna wî û gelek kes hatin binçavkirin. Ev operasyon li Edenê pêk hat. Piştî vê operasyonê pênc ji bo şirketan jî kayyum hatin tayinkirin. Di raya kişî de tê axaftin gelo ev operasyon çima tên kirin. Li gorî hin aliyan ev operasyon ki li ser cemaatê tên kirin ji ber ku ev cemaat li destelatê rexne dikin yan jî di hilbijartinên derê de ji bo taybetî Silêmanciyê dibêjin deng nedane AKP'yan û ji bo ev veqa Furkan jî serokê wê jî hin rexneyîn ji bo hem ji bo operasyonê li ser Silêmanciyê hem jî li ser Rojavê tê hatiye kiriye lewma ev operasyona tê kirin dibêjin. Hin alî jî dibêjin destelat dixwaze komên cemaatê jî dixebin kontrola xwe û van wisa rêve bibe. Baş e Gunil, em gelekî spas dikin agahiyên Dawît te bi me re parve kirin. Quwet beştere. Dem baş.